Di bin dirûşma Yekbûna Kurdî xelasbûna me ye û di vê derbarê de tîmek riyadî ji keç û xortên Rojavayê Kurdistanê li kampa Domîz ehengeke riyadî li hola 110 ya şahiyan li dar xist û tê de çendîn tabloyên riyadî li ser hêza yekbûna miletê Kurd her çar parçê Kurdistanê de pêşkêşî wan kesên beşdar di ehengê de kirin û di derbarê vê çalakiyê de çend ji wan tîmên riyadî hestê xwe wiha anîn li ser ziman. Xwedê ev karê me yê niha hemû ji me da xuya kirin û ser va parçê me yê Kurdistanê çawa bûne qet û qet weke kesên kesmên riyadî em jî dixwazin miletê me hemû bê yek û ji vê qetbûnê xilas bibe em ji vê ji vê kêmaniya nê jî xilas bibin. Me jî ke ku xortê me silavê me yên riyada me jî me jî alîkarî kir û bidine xuya kirin ji xwe re jî û ji xêrê xwe re jî û em Kurd heta em nebine yek em nabine tiştek heta em qet û qet in ti ca di heyatê de em nabine yek yekbûna me we dît saliya wê de yekbûna me me karîbû dijminê xwe û me karîbû hemû tiştên bikin heta em qet û qet in em tiştekî nakin. Dema xwest em bidine xuyakirin û çi li cem me heye û em çi el'aba dileyîzin û em me dixwestin û Kurd hemû bibin yek xeyata me ev bû û em her çar parçeyê Kurdistanê bibin yek ev erdê me hemû ser wilo bû û me xwest em bidine xuyakirin çi çi xibret cem me hene û çi leystik cem me heye. û em dixwazin hem meşî cem me exlaqê riyada nam erê erdekî qîtalê leyistin bes cem me exlaq berî qîtalê. Me divê em Kurd hemû yek bin em tev re bin em riyada dikin û riyada gelek xweş e. Me divê em yek bin hemû her çar parçeyê Kurdistanê em tev de bin. Ev tîma riyadî ku ev demeke ku li kampa Domîz karê xwe dike û hejmarek ji keç û xortê Rojavayê Kurdistanê fêrî vê leystika keretêl dike. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, kampa Domîz.